ڕەڤەندنا زارۆک و خۆرد و کەچێن کووردا ئێ دبن هێژدە ساڵیدا و لەشکەرکردنا وانە و دوورخستنا وا ji خوێندنا وانە ji aliyê pekekê û hindek grûpê wê ve tê karanîn ê bi navê Ciwanê Şoreşger. Ew êşekî û derdekî dikine dilê dayîkê Kurdan de. Civaka Kurda dirûxênin. Keryara wan towanekî cinayî ye. Yani karekî cinayî divê bê hesabkirin. Ev karekî dijî nifşekî nû e ê got nav miletê me diteyakin. Sala 2014 da neteweyê girtî rêkeftinek digel YPG emze kir. Lê kar pê nehate kirin û hade pêlbêkirin. Dîsa wa dest pê dikin zarok û keçê me ji mantîqê direvên ê dibin 18 salî de. Ew rêkeftin û rêxistina Human Rights Watch şikê wan nake sala 2018 da raportek çêkirin dij daxwaz kirin ji rawestandina vê li leşkerkirina zarokên me. Lê ew jî hate pêlbêkirin û kar pê nehatiye kirin. Di sala 2019 da careke dê rêkeftinek di navbera yekî netewên yekgirtî de û Hesedê de ji bo rawestandina leşkerkirina zaroka ê dibin 18 salî re li Rojavayê Kurdistanê û li deverên jêr kontrola Hesedê de hate imzekirin. Serokê Hesedê yê giştî Mezlûm Ebdê bi xwe li ser imze kir. Jê tê xwestin ji biraderê me ji berêz Mezlûm Ebdê tê xwestin vê rawestênê çimkî ser wî bi xwe tê hesabkirin û ev karê niha Ciwanê Şoreşger dikin li mantîqa me zaroka direvînin û dibin wabin leşker bikin divêt ew rawestênê heger narawestên ser wî bi xwe jî tê hesabkirin. Ji ber divê civaka Kurdî de kevgera Kurdî jî tê xwestin li hemberî vê yekê rawestê û va karî hay qirêj rawestêne.